Dem baş şagirtê me yê delal. Ji xwe em ê halîdên elkîlan beşa wênê di dua em ê dayî bikin. Rêbazên destxistina halîdên elkîlan. Anka me van rêbaza bîn, rêbaza me yekemîn zêdekirina halîdê hîdrojenê ya li elkênan. Halîdê hîdrojenê H û çi bi duwê tê? Halîd brom bi, klor bi, flor bi yanî ev asîdê ê HBr, HCl, HF li elkenan. Elken hîdro karbonin lê çi? Gireya wê ne yekemin, duyemin di. Yani gireyek du girê du hevdu tên navbêna karbon û karbon ev jêr gireya duyemin. Dema ku gireya duyemin cem me hebe û gireya duyemin navbêna du atomên karbon di ji xwe halîdê ê hîdrojenê wek HCl, H brom ev em çawa li vê gireya han zêde bin. Me çawa bikin? Hîdrojen cem heyî û brom heyî ji hev dabeş dibin. Hîdrojenek tê ser karbonê êl hêla vê gireya a duyemin û brom jî xwe tê ser karbona din. Wek vî awayê han hîdrojen hatî ser karbona a yekemîn û brom hatî ser karbona a duyemin ji xwe dema ku em lê zêde dikin ev gireya menî duyemin ji xwe dibe gireyek yekemin. Yani gireya duyemin em radijênê em hîdrojenê datînin ser karbonekê yani van her du karbonana hîdrojen tê ser yekê û brom jî tê ser karbona din. Lê bi rastî dema ku em her du karbon her du ne wek hevdû bin divê em zagona Markovnikov kar bînin. Zagona Markovnikov anka li vê de cem halî de a elkîlê heye HBr heye. Li vê de du karbon cem hene. Bes lê ev karbonaya her du ne wek hevin. Çi ji berî her du ne wek hevin? Karbona min ya hêla rastê du hîdrojen tê din. Lê karbona min ya alê çepê ji xwe narin hîdrojenek tenê tê de. Yani ev elkenê han ne wek hevin. Ne wek hevin yani her du karbonê êl hêlê hêla a gireya menî duyemin hejmara hîdrojena tê din ne wek hev. Û li vir jî de ev heyberê me anka HBr çawa ye? Ew jî ne wek hev. Li alîkê mesela çawa wek hev baya H H hatibaya. Her du alî wek hevin lê HBr ne wek hev. Dema go Zagona Markovnikov dibê çi? Dema go heyberekî ne wek hev, wek HBr. Wek hev çilo wek H H yani. Dora gireyê her du wek hev dû bin evana wek hevin. Li vê de di gireyek kîmyayî nabêna wan de heyî. Her du alî ne wek hevin ev em jêr dibên heyberekî ne wek hev. Ne wek hev yani anka H H wek hevin. Br Br wek hevin. Lê H û brom ne wek hevin yani her du atom ne cûrakin. Dema ku heyberekî ne wek hev em wê lê zêde bikin li ser çi? Ser elkenekî ne wek hev. Ser elkenê ne wek hev yani her du karbon wek ne wek hevbûna çawa tê? No ev karbona me du hîdrojen li ser in. Lê ev karbona han çend hîdrojen ser yek? Ne wek hevdûn bi jimara hîdrojena yani. Her du karbon ne wek hev bi jimara hîdrojena lê heyberên dema eveya çawa bû? Her du element ne wek hev. Wê çawa bi? Em ê hîdrojenê li kîjan karbonê zêde bikin û mê halîdê li kîjan karbonê zêde bikin. Dema ku heyberekî ne wek hev HBr ne wek hevin, em ê çi zêde bikin? Elkenekî ne wek hev, ev karbon du hîdrojen tê din, ev karbon hîdrojenek, ev jî ne wek hev e. Wê hîdrojen yani beşa pozîtîf. Di vir hîdrojen e veya beşa pozîtîf e û brom veya beşa negatîf e. Wek anka mesela ez bêm av H O H. Ev veya pozîtîf e û veya dibe negatîf. Nefsa wê ez karim jêr bêm av. Çawa dibe? Hidrojenê melkîjan hidrojen beşê pozîtîf e em ê karbona a ku hidrojenê zêde belav bikin. Yani ev karbona han du hidrojen tê de hene, ev karbona han yek tê de ye. A pozîtîf wê hera kîjanê a ku hidrojenê zêde. Û a negatîf wê her a ku çi? A ku hidrojenê wê kêm. Vê vegerî. Dema ku heyberekî ne wek hev. Li elkenekî ne wek hev zêde be. Me ku heyber ne wek hev yani H O H be, H B R be. Elken ne wek hev yani li valî hejmara hidrojenê vê karbonê vê karbonê ne yekin. Beşa pozîtîf wê li karbon wê li kîjan karbonê zêde bikin a ku hidrojenê zêdetir. Û beşa negatîf wê her karbona a ku çi? Hidrojenê yê kêmtir. Yani anka vê de hidrojen vir de hidrojen ve hidrojen bê vir bibin sê hidrojen û ev broma han jî wê bê ser vê karbonê bromayt em ê li vir deynin. Ji xwe dema ku em lê zêde dikin gireya duyemin dibe gireyek yekemin. Ev zagona Markovnikov e. Ketina reaksiyona ya alkolan bi halîdên hîdrojenê. Yani anka li vê de rêbazê çi bû ser zêdekirina halîdê hîdrojenê li alkelan. Yani li vê de me çawa çêkir? Halîdê hîdrojen me li elken zêde kir çi me derket? Halîdê elkîna derket. Halîdê elkîna çawa çêdibe? Ketina reaksiyona ya alkolan bi halîdên hîdrojenê. Ev alkol. Alkol çawa em dibin? Alkol rayik R yani evana rayika A em jê dibin elke yani rayika A alkîlî. Wexta dema me got sembola CnH du N zêdekî yek e. Em ê şawa derxist me ji elkana derxist dema me got me atomek hîdrojîn jê kêm kir. Dema got grûb grûbek erkdar OH lê zêde bi grûba A hîdroksîd. Yani cem ra çi bê elkîl bê elkîl ne elkan û OH ev grûpa erkdar O A hîdroksîlê ev ya jêr dibên elkûl. Û ji xwe halîdên hîdrojenê halîdê hîdrojenê HBr yani ez karim HCl bibim ez karim HF bibim. Dema got elkûl elkûl ez çawa nas dikim R OH yani cem çî elkîl girêdayê bi grûpa OH ve û ji xwe halîda hîdrojenê halîd flor klor brom yû de bi hîdrojen çawa dibe? Hîdrojena halîdêr a halîdêr bi OH re dibe av. OH û H dibe av. Çawa dibe? Ev A rehan û ev bromahan em watîn berhev bi girêyek kîmawî ve R û BR dibin yek. Ev ya R BR ev ya çî? Halîda elkîl. Halîda elkîl. Tamam ji xwe ji bo taybetmendiyê kîmyayî ê halîdên elkînan. Dema ku em halîdê elkînan bi bazan bibin ji xwe baz baz bi çi re bi kanzar yanî baz in at çar û at jî bazê bazê kanzar ne her baz be. Dema ku em halîdê elkînan bi bazar dibin taban ji xwe çi di çaresertirtiyê avê de çi bi mer çêdibe ev halîd û kanza bi hevdû reaksiyon dibin K û Br dibe K Br yanî xwê mer çêdibe. Potasyum bromide ji xwe li vê de li vê de di piştî gom K bir û at ma û li vê de jî R ma yanî çi elkîl ma elkîl mir ma. Ev elkîl bi vê û at şehan ji xwe yê çi bidime? Wê elkûl bidime. Ev elkûl yan ji xwe em jê dibên etanol. Yanî dema ku halîdê elkîlan bi hîdroksîlê kanzeyan bên beşê wênî ê kanza bi halîda reaksiyon dibe xwê didim. Li vir de mînak li vir de K û Br potasyum bromide didime û li vir cemê elkîl dimîne û OH. Dema ku ev rayika han bi OH be ez wan bi hev girê dim ji xwe elkûl mir çêdibin. Ta vê de ji xwe me dersa xwe bi dawî kir û anka me pirsê nirxandinê çare bikin. Pirsa me yekemîn dibê çi? Formek dayê me dibê navê vê formê deyn. Tam li gorî li gorî zagonê ku me gobirine em ê berî her tiştî em ê ristika herî dirêj bibin. Ji xwe çar kerbon li cem li vir in, sê kerbon cem in, yek, du, du, sê. Sê ristik ji sê kerbon hin di ristika min de. Lê ji vir de wê jimarti ji hêla rastê bi yan ji hêla çepê bi. Dema ku ez ji hêla rastê bêm kerbona yekemîn brom ser heye. Û dema ku ez ji hêla çepê bêm jî kerbona yekemîn klor ser heye. Lê dema ku her du halûdê hidrojînê bin bi tîpên îngilîzî B berî C. Yani em jê dibên brom û klor lê veya tîpa C bi îngilîzî. Tîpa B berî C ji vê mana em ê ji kû de di jimartinê bikin ji hêla rastê. Yek du du sisê. Tamam yek du du sisê em ê çawa bikin? Em ê brom ewilî bînin. Yek du du sê. Bromê min ser kerbona min yekemîn du done û ser kerbona min deyemîn sê ne. Manayê ez karim bêm yek yek du du. Yani ji devla zeynim yek brom, yek brom, du du brom ez çawa dikim? Ez ji marê wan gişî datîn ber hevdu. Yek, yek, du du. Yani tê wataya enu ev yek û ev yek û ev du du sê hebê wek hevdu serin. Yani sê brom serin. Di navbêna hejmara hejmaran ez bi hinokê datînim ez ê deynim. Çend brom in? Yek, du, do, sê. Sê brom. Tamam ez ê bikim bromo. Min got ez o lê zêde dikim. Ji dêvla ez deynim yek bromo, yek bromo, du do bromo ez ê deynim yek, yek, du do. Ji xwe ev çend brom ser wan? Yek, du, do, sê, sê bromo. Û klor ser a çendayê ser atoma a karbonê a sisê Kloro sê kloro. Anka ca navê heyberê giştî çend karbon cem ristika min? Yek, du, do, sê. Ji xwe yek, du, sê mîtan, îtan, propan. Ez deynim çi? Propan. Yani li vir me bî berî sî danî ji ber her du jî ev karbonê yekemîn û ev karbonê yekemîn heger ji hêla rastê bim ya çepê lê tîpa bî berî sî ye. Li ser yek du karbon heyî ser du do du brom hene ser du do jî bromek heye lê ser sê klorek heye. Ji dêvla ez dênim yek brom yek brom du brom ez atînim yek yek du do sê bromo di navbêna hejmara û hejmara bêhnok heye di navbêna hejmara tîpa xêzk heye. Klor ser a siyayî sê kloro ji xwe ristika min yek du do sê mîtan îtan propan. Ji bo hêberê min ê duyemîn ev jî ristika min sê ne yek du du sisê. Ez dibînim inu ser atoma a di dua yani ji hêla çepê belişîn wala ji hêla rastê jî her du jimara dua bin. Klor ser a di duayê ez karim deynim du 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 çima ji ber ser klor ser di duayê klor ser duayê du. Du kloro. Du kloro mîtan, îtan, propan. Tamam. Me nav wan dawî kir. Anka li vir nav danime formê ji min dixwazin. Yek bromo du dometîl propan. Di vê de de ez navê dawî dideyim. Propan, mîtan, îtan, propan sê kerbon cem hene. Yek, di du, sê. Zê ji hêla ne ji çepê herim, zê ji rastê werim. Propan. Heyberê min î bingeh propan yani cem min ristika min de sê kerbon hene. Ji xwe ji vir ji hêla rastê de dijmêr ji hêla çepê de serbest diçe hat. Ez bêm yek, du, du, sê. Li ser yek bromo heye, ez ê li ser kerbona yekemîn bromo deynim. BR. Û li ser di dua jî ji xwe çi heye? Mîtîl heye. Ser A di dua zê deynim çi? Metîl C A C. Anka çawa ez ê formê deynim? Li gorî gireyên kerbon, gireyên kerbon çar in, ez ê wan gireyên ê kêm an ez ê wan bi hîdrojînê dagirim. Kerbona min yekemîn ev gireyekê û ev di doyê yanî du hîdrojîn cem hene. Yek, du, do û du hîdrojîn ev hevhêza kerbon bû çar. Li vir gireyek, du, do, si, sê ji xwe ji bo bi çar hîdrojînek ji min lazim e. Li hêla çepê gireyek tenê ye ji bo bibe çar sê hîdrojîn ji min lazim. Yani formayê CH3, CH, CH3, CH2 brom eger me gireya gişî bijmêrin gerek çar dereke. Sê hîdrojîn sê gireyên û yek çar. Li vir yek, du, do, sê û gireyek hîdrojînî çar. Li vir du girey hene û du hîdrojîn ji xwe bû çar. Vê bên navê di dua. Du bromo sê kloro pentan. Pentan ristika min a bingeh e. Pentan pênc kerbon tê de ne. Ez ê pênc kerbona deynim. Yek, du, do, sê, çar, pênc. Ji xwe ji hêla rastê yan ji hêla çepê ji martin wek hev e, ji ber ez ê nav deynim, ji hêla rastê deynim. Yek, du, du, sê, çar, pênc. Li ser kerbona di dua brom hey. Ez ê bromekê li ser kerbona di dua deynim. Û ser kerbona siya ji xwe çi hey? Klor hey. Û kerbonê din ez ê wan bi hidrojîna jê kim li gorî hevhêza kerbon a çar. Li vir cem gireyek heyî sê hidrojîn li vir in. Sê gireyê hidrojîn û ev girê çar, yek, du, do, sê ji xwe li vir çi heyî hidrojînek tenê heyî. Ev jî yek, du, do, sê ji xwe li vir hidrojînek tenê heyî. Yek, du, do wê du hidrojîn hebin û ji xwe li vir jî wê sê hidrojîn hebin. Dema ku ez gireyên hidrojînê û gireyê din bijimêrim divê çar heb derkeve. Ev sê hidrojîn sê gireyên û yek çar. Ev kerbon. Xwe gireyek li vir jî deyî. Di do û di hîdrojîn ev çar. Di girey li vir hene. Û ev hîdrojînek û ev girê ev çar ev jî yek, di, do, sê û ev gireya wê çar, ev jî yek û sê ji xwe çar. Ta vê de me pirsê xwe yê nirxandinê dawî kir.